Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê Mezlûm Ebdê têkildarî êrîşên li dijî Elewiyan axivî. Mezlûm Ebdê diyar kir ku divê Colanî êdî hesabê ji van êrîşan ji Elewiyan êdî bipirse. Her wekî anî ziman ku çeteyên ku dewleta Tirkiyê piştgiriya wan dike û alîkirên Qesedê êdî berpirsyar in. Ebdê bang li Serokê HTŞ'ê ê Tehrîr Şam kir ku hesab ji berpirsên êrîşan bixwaze. Her wiha Mezlûm Ebdê diyar kir ku diviyabû Colanî destwerdanê van komkujiya bikira. Ebdê diyar kir ku komên alîgirê DAIŞ'ê û çekdar yên ku Tirkiye piştgiriya wan dike berpirsyarê herî sereke yê êrîşan e. Mezlûm Ebdê bang li Colanî kir ku rêbaza avakirina artêşa Sûriyeyê ye ya nû û kiryarên komên çekdar di ber çavan re derbas bike. Di dawiyê de Ebdê anî ziman ku hin kom hewl didin di nava artêşê de nakokiyên mezhebî derxînin. Wezareta Parastinê ya Tirkiyê derbarê gotinên Ebdî de nirxandin êdî nekirin.